Silava Xwedê ser we be temaşevanên qedirbilind. Ez îro ji we re dixwazim pir bi kurtî behsa minafiqa bikim, minafiq kî ne? Pêşî ji we re ayetê bixwînim, Sûreya Beqere ayeta 80, dawiya ayeta 11 û dawiya ayeta 14. Xwedayê Teala wiha dibêje, We minen nasî men yeqûlu amenna bîllahî we bil yewmîl axirî we ma hum bimumînîn ji însana hin kesên ku dibêjin me Îman bi Xwedê û bi roja axretê aniye hene, lê di heqîqeta xwe de îmana wan tune. Wan îman neaniye, watê ji wan re tê gotinê, fesadiyê, xirabiyê filan bêwana nekin jî divê înnema nehnu muslihûn, dawiya ayeta 11 dibêje em ancax îslah êdicî divên tirk jê re. Yanî em ancax muslih in, em ancax tiştê baş dikin, tiştê qenc dikin, tiştê xerab ji me nayênê. Wextê tênê nava mumina, we îza lequl lezîna amenû, Qalû amenna wextê tê nava mumina eynen dibin qeydê mumina. Quranê dixwînin, cemaetê li mêj dikin, îcabina pêşa milet li mêj dikin, nava cemaeta Quranê wê eşkere dixwînin, diçin li mêja cenaze, tu dibêjî temam ji viya mislimantir kes tune, lê heqeta xwe de minafiq in. Dibin ew minafiqana kî bin? Dibin reîsê dewleta bin, dibin berpirsiyar bin, dibin mela bin, dibin şêx bin, dibin Dibin seyîdê terîqata bin yanî dibin normal însanê gundî bin, xelq bin, esnaf bin ferq nake. Yanî gelek însan hene bi Xwedê bawer nakin, bi dînê Xwedê bawer nakin, bi kitêba Xwedê bawer nakin, bi pêxemberê Xwedê bawer nakin di dilê xwe de. Lê wextê tênê nava milet ku di nava mileta bin, di nava bawermenda de bin, di nava mumina de bin, Ew jî dibin eynî qeydê mumina divê em jî mumin in, em jî qeydê we ne, baweriya me bi Xwedê heye, Quranê dixwînin û nimêj dikin û rojî digirin û tu yê bêjî erê mislimanek wisa tune. Însanê wisa gere meriv nas bike. Yanî zahiren misliman, batinen kafir, ji wan re munafiq tê gotin. Di nav me de jî însanê wisa pir hene, bi taybetî jî ew kesên ku Wezîfe destê wan de tune ne ku dibin xwedan wezîfe wê çaxê rehet rehet munafiqiya xwe eşkere dikin lê pir rê mumina jî hê jî fêm nakin.